Bijî berxwedana YPG! Jiyan azadî, jiyan azadî. Ala sor belinde Kurdistana azad Çiqas xweş û rind e Çiqas xweş û rind e. Wekî me erkekî ser xwe dît û me da pêşiya xwe wekî me dî û her însan her yekî nevirê ji bona ku me ava xwe biparêzin em kehreba xwe biparêzin em erdê xwe nî ser xwîna şehîda hatiye avekirin em wan kesebatê ku zarokê me bi dest xistine em hîfazê ser bikin. Qesedê hemî zarokê me ne wekî ew her yekî bi milekî bi aliyekî parastina xwe tîne wicûdê wekî ew milê eskerî û em jî wekî milê îrada xwe em tînin wicûdê wekî jin wekî hemî mukewînatê منطقê jî muşarekê divê hemlê dikin ji bo ku em hîfazê ser muktesebatê xwe bikin. Mesela dîrokî gelekî muhim e ji bona ku ji ber ku ev wekî xet wesil nav hemî menatiqa de wekî ana ku dewleta Tirk vê sedê dagir bike dagirker bike em jî wê nebesin li vir bisekine lê wê bê Kobanê wê bê Qamişlo wê bê Hesekê wê hemî menatiqê me wê destê xwe deyne ser. Eyda me a jinê bû yani wekî mînakekê bûye wekî cara ewilî yani wekî têke bi tarîxê de yani em hatine jina xwe eyda xwe em li vir çêkin. Li vir hestê me çilo em dihesin wekî hilmekî ji me re. Yani ticarî me ev tiştê hanê me nedweqean ku hûn bên eyda xwe ser bengava Tişrînê bikin. Ya me nîzamê de me ji xwe eyda xwe bi dizî çê dikir. Di mala de me çêkir lê me piştî şoreş çêbû em hatin wekî mesela teheddî jî em hatin ser seda Tişrînê û me roja jinê me îro li vir eyda xwe çêkir. Yani ême em şer naxwazin, em dixwazin ku aştî çê bibe. Lê wexta ku yekî ku êrîşî me kir em jî em ê jî ber xwe bidin û em nahêlin ku meselen a xwe di me ro dibibîne. Ji xwe em van dewletê navnetewî dikin û em dibêjin ev şerê ha ne şerê însanî xwedî exlaqê. Van wan dikin ji bo ew ji têkevin hereketê mewqifekî ji vî şerî bigirin û heqê me jî wekî ke ey mesela ey însan bêstendin. Ji xwe me eyda xwe bi govendê û bi tilîliyan û bi stranan em pîroz dikin û wekî ji xwe ev dijmin. Jin gelekî ji van ji vî awî ditirsin. Him ji bo parastina Bendava Tişrînê. Ji xwe wek ku hûn dibînin moral jî hezar e. Ji ber ku hevalên li vê dekê rastî vir îro Bendava Tişrînê ku bûye bendava berxwedanê, bendava şehîdan. Em jî heta dawî em ê vê berxwedaniyê, vê bendavê parastin bikin. Wek îro wek ku hûn zanin roja şêstemîn e ji berxwedana a Bendava Tişrînê ye. Ji xwe em jî soz didin. Heme hevalê xwe, heme quwetê xwe ya eskerî, heme kesê welatparêz ku em ê her timî jî bên vê dekê him parastin him piştgirî bi canê me, bi xwîna me, bi zarê me her timî jî em ê ser piya hazir bin. Kesê welatparêzî ku destê xwe îro deynê ser wijdanê xwe ji ber ku ev bendav bendava me ye. Kesî ji derve ku bê parastina wê bike tune ye. Em in ê ku îro ro em destê xwe deynin ser wijdanê xwe, em parastina bendava xwe bikin. Bi zarê xwe, bi malê xwe, bi her kesê ku îro vir hazir dikare parastina welatê xwe jî bike. Ku îro em giriyane vê astê bi firk û felsefa serokatî em îro rol vê dekê sekinîne ser vê bendavê û heta dawî jî em ê ser piya bin û em dibêjin em dest ji doza xwe bernadin û ev daxwazî a me ye û qediye jî a me ye. Ji xwe ji bo parastina bendava Tişrînê gerek bibe îro ji hemû astayê. Ê cîhanê re ku têkeve rojavê de û bibe mînak parastina hemû dewlet pê virabin ne tenê em menî bin pê. طالبنا الحرية والديمقراطية. Berxwedana îro vê dê tê kirin hezarê çîroka jê tên çêkirin. Bela dewleta Tirk xweş zanibe em dest bendavê bernadin heta xeterî ser bendavê hebin. Vê dîlanê dibînin wê ev dîlan mezintir bibe. Bijî berxwedana Qesedê.